Evro em jî weke dayikê Şingalê, dayikê ya Beşîr li vê derê hazir bûne. Ev sê roj in em jî çalakiya de ne. Kon me vegirta, rojekê me li ber derê îstixbarat bûn. Ev du roj in me çadir vegirta. Sê roj in zarokê me li destê hikûmeta Iraqê de ne, birîndar in e. Hêviya me hina zû ne dereng berî şer mestir bibe wan her pênc şervanê me berden. Ma navî şer derkeve bi rastî xelkê Şingalê gelek zehmet diye 15 sala li derû dertûla vegerhene ser cih û warê xwe weke sê meha heşt dîsa koçber bibin û bi derû dinyayê bikevin bi hewer bikî hey vê carê tiştekit Şingalê çêbû ê hatî ti carat axa xwe venagerhê. Ji ber ev 11 sal in ew jî derû dertûlê bilana hatine wan jî xwe vê hêzê hatine zikariban serê xwe Şingal de rehet deynîn. Ji ber tu behweriya me li ti însanî nayê. Ê ji pişt me baz dayî ew çûn. Evro ev kemîne li pêşiya zarokên me datînin û zarokî me digirine û niha li hepsê di Mûsil û Wan de ne. Me divî zû ne dereng zarokên me bên azadkirin. Ji ber ev 11 sal in zarokên me li mewziya de û li ber xwedaniyê de ne û cilêt eskerî dananîne. Em jî pişta wan şervanê xwe ne hata şervanê me neyên berdan azadkirin em ê dî min li vê çadirê de bin. Hay tî hay birçî bi şêv jî em neçin mê ser van şerê Şingal bin.